Sayın Binali Yıldırım'ın konuşmalarında داخویانیان سەرۆکوەزیرە ترکیە بینالی یەلدرێم دەربارەی ئاساییکردنا پەیوەندیان وڵاتێ وی لەگەڵ سووریێ بوونە جهێ کارڤەدانên جوداد ناو ئالیên سیاسی yên Rojavayê Kurdistanê de. Serkirdeyekî Partiyayekî Tiya Kurd li Sûriyê dibêje ku tirsa Tirkiye ji lihevkirineke Amerîkî Rûsî li ser avakirina herêmeke Kurdî li Sûriyê sedema sereke ya vê guhertina helwesta Tirkiye ye. Amerîkan dixwaze herêma Kurdî çêke lê wextê got Rûsî têke ser xetê de êdî divê emrek waqe ne tenê pêşveçûna li erdê got Kurd dikin û Amerîkan piştgiriya wan dikin ew bitirsin got rêkeftinek Amerîkî Rûsî li ser herêma Kurdî çêbive û ew minapeheyê jî bi rastî eşkere ne yani çê eşkere dibe yani îro li ser hêzên Kurdî li ser şerê Daeş ji alî hêzê Kurdî de Amerîkan û Rûs her du mutefeqin ji bê vê jî Tirk hewildanê dikin bi hemî şêweya got rêgiriyê li ber vê bikir. Binêrîna sekreterê Partiya Çepa Demokrat ku cihê xwe navrêveberiya Xweser de digire guhertina helwesta Tirkiye bi sedema têkçûna planên Tirkiye li dijî Kurdên Sûriyê ye. Piştî hemû pêlanê Tirka hemû çalakiyê we dijî qediya Kurd têk çûn niha Tirk îdara projek dike got hemû dewletê dagirker li hevdû kom bike û bi peymanekê karibin şerê Kurda bikin. Ez dibêjim taybet Kurdê got di mihwerê Tirka dane niha divê got li xwe vegerin û tevgera siyasî Kurdî bi giştî jî li xwe vegere em têkiliyê xwe bi dewletê navnetewî ê xwediyê biryarê re em xurtir bikin. Ji aliyê xwe ve çavdêrekî siyasî dibêje ku siyaseta Tirkiye derbarê Sûriyê di nava 5 salên derbasbûyî de bi ser neket. Lewma pêwîstiya wê bi guhertina vê siyasetê heye. Erdogan siyaseta xwe avat kiser îdeolojiyek İslamî dixwest destwerdana kedendiri welatên Araba dibike, welatê Sunna dibike, welatê Misilmana dibike. Ev yani ev siyaseta hanê dît piştî 5 sala ji bêkaranînê dî dige ev siyaset bi kêrîvîna naye yani û nikarî û bercivandiyên Tirkiyê dest xwe bigire. Ji ber wilo ji ew mane çar li ser sedemên dijî yani karibe vê siyaseta hanê biguher bik siyasetek pragmatîk karibe danûstandinê wîna di hindirê vê siyaseta yani cîhanî de û navdewletî de wana munsecim bi buwanar bi helwesta Amerîkî bi helwesta Rûsî bi helwesta İsraîlî bi heta bi helwesta Araba û ana qet xonaxa dawî kê dijî wê çilo karibe yani pêwendiyên ji nivir ava bike bi dewleta Sûriyê. Roja çarşemê Serokvezîrê Tirkiye Binalî Yıldırım ji bo duyemîn car ragihandibû ku wê pêwendiyên welatê wî li gel Sûriyê werin asayî kirin. Tevî ku ajandayên aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê cuda ne, lê ew li ser metirsiya vê pêngava Tirkiye li ser berjewendiyên Kurdan li Sûriyê yek dengin.